Berî her tiştê şeanîna we pîroz bê. Xwedê vê cejnê li we û li hemû mirovan bi xêr û xweşî vegerînê. Em yekşema şeanînê di çiqilê zeytûna wekû nîşana hezkirin, aştî û nefsçokiyê di navbera hemû gelan de bi kar tînin. Ew simboleke kevnar a Mesîhiya ye. Peyama min ji gişt Sûriyan re ew e ku bi hevkirin û bi hezkirin bijîn. Cejna we pîroz bê, şeanîna we pîroz bê û li hemû welatiyan pîroz bê. Da ku aştî ji bo hemû pêkhateyan pêk bê. Şeanîna me li hemûyan pîroz bê. Ev cejn li hemûyan bi xêr û xweşî vegere û em hemû xêrê ji hemû Sûriyan û welatê xwe re dixwazin.